Şev xweş eylê Xwedê. Ez nêmê dikim hûn bi xêr û xweşî ne herû. Ez zanim belkî cima niha hîvariyê yê dereng e. Lê hidûrê Xwedê tim û tim bi me re ye. Sibê nîro û hîvarî Daniel Sê cara Xwedê re nimê dikir. Sibê, nîro û hîvarî. Lê em di peymanê ecer, di ehdê ecer de em her lehzakê fîhî nekûn, neîş û netekewen. Em tê de dijîn, dimeşin û dibin. Berî ku em dest pê bikin û dersê reqam sisê bibin ser em çawa kanin dengê Xwedê bibîsin ya Ruhê Pîroz çawa kanê me re bibe rêber. Bavo em ji te hez dikin. Tu mamosteyê me ye, tu rêberê me ye. Em te spas dikin. Bavo tu jî dilekî hekîm bi me de wek Suleyman dilekî te dibîse. Rihê pîroz were û cavê bi me de. Xwedê ne di ba de bî ne di agir de bî lê di hemsakê de bî, di şûrekê de. Ez dibêjim wer min bimesihîn ez mizgînê te zarokê te re bêjim. Her dilikî, her guhekî zeyt bike. Em em ji vir wek berê venegerin bavo. Rihê pîroz were û zarokê xwe bi şahiyê xwe û bi agirê xwe tijî bike. Bi navê Yesû. Amen. Haleluya. Em Niha wextî ku em dengê Xwedê dibîsin em du tecrûbe hene em tecrûbe dikin. Niha heger em herin Amalê Rusul kitabê karê şagirtin ishahê 8 em ji ayetê 5 heya 27 telxîs bikin bixwînin. Berî ku em wê ayetê bixwînin em ez yeş em bi hev re herin û derê got belkî li cem vekiriye lê belkî em wê bixwînin di Yuhena 4 dew yek pardon sahê çarê ayetê ayetê 10 heya dew çara Heger em biqulbînin û derê. Tê bîrê we piştî ku Yesû bi şagirta re dimeşî û di Samîriye re de derbas dibî. Û Şagirt, telemîz çûn ji xwe re tiştekî bikirin, çûn ji xwe re marketê ya çûn ji xwe re tiştekî bibin. Yesû bi şeklekî meqsûd di wir de derbas bî. Semirîn hewna nîvî wan Yehûd bîn lê ji ne Yehûdiyê re zewcî bîn, na Yehûdiyê re zewcî bîn. Rabî Yesû wê pîreka dî li ber bîrê. Tê bîrê we jê xwest gotê avikê bi min de. Paşê lê nirî li cilê li kincê Yesû nirî got ya hêdî ez Samirî me. Çawa tu min re dibêjî ez avikê bi te dim. Yesû vê re got çi cewab dayê ku heger Te hediyê Xwedê, etiyê Xwedê te zaniba, te nas kiriba. Te jê bixwasta û hew ê çi bi te da? Avê ciyanê bi te da. Paşê pîre jinkê vê ra got, keçikê jinikê vê ra got çi? Ku mamoste got yanê ne satilik te ra heye tu jê avê rakê bikişînê. Tu kê ji ku derê vê avê ciyanê ji me re hînê? Zanê mişkilê me di alemê de em timî di yanê ke însan em timî bi tiştî zahîrî tiştî ku em dibînin em pê em pê xiş dibin. Newa ye. Paşê vê re got, got ma tu ji bavê me Yaqûb mezintir e. Bavê me Yaqûb zaten vê bîra da me em jê vexin. Û zarokê wan û heta ku em pê berxê xwe û û berxê xwe û yanê kerê xwe derê xwe dewarê xwe pê av bidin. Paşê Yesû cewab dayê got çi? Ku î ji vê avê vexê ji niva tî dibe. Lê î ji avê ku ez didimê vedixê ê tê de bibe bîrê avê ciyanê ê heyatê ebedî. Haleluya. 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 Yesû ne avik mueqet dide me. Yesû avik ebedî dide me. Yesû ne tenê qedehek av dide me, lê gilasek av dide me, lê Yesû bîrekê dide me. Wê bîra bîrê Çemê cîhanê ye, çemê şahiyê ye, çemê xelasbînê ye, çemê şîfayê ye. Hew Ruhê Pîroz e, Rihul Qudus. Amîn. Haleluya. Ez pê hesî me hana win Ziya bîne. Destê xwe rakin, em destê xwe rakin û bêjin Yesûa avik teze bi me de. Şiyere babara sûriyendere mamandê. Şûre mandere mamandê yendere mandere sûre mandê. Hey yesekendere mamandê. Şûre mandere mamandere. Haleluya, haleluya, haleluya. Ji avê ciyanê vexin. Ji avê şahiyê vexin. Yesû got, Werin ba min, heger hûn teebîne û reetin û himlê min bibin. Himlê min sivik e. Haleluya. Xemê min sivik e. Haleluya. Her herin ba wî, hew dixwaze we vehesîne. Ji xemê we, ji xetîetê we, ji gunehên we, ji efkarê îblîs, ji tirsê. Belkî em birçî dibin, em nan dixwin, em avê vedixwin lê em dîsa birçî dibin, em dîsa tî dibin. Lê avê ku Yesû didê me, Yesû avê cîhanê didê me, hikmetê didê me. Haleluya. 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 Spas bava. Niha heger em vegerin ayetê ku me destpêkê de gotî Amel Resul di karê şagirtan îshahê 8 ayetê 5 heya 17. Fîlîpos hebî teban ji xwe re diçû Semriye û xeberê xwe ji ser Mesîh digot. Ewa ye. Lê wextê ku însan û xelkê li ser Fîlîpî 20 û mucîzetên ku dikir ya elamat vê re dibin elamatê ku pê dikirin bîstin întîba kirin wow hev kî ev avayana dike xelkin hebîn bi rihê pîs cem wan hebî û xelkin hebîn aciz bîn ya seqet bîn û şîfa dibirin şîfayê xwe dibirin. Û dibêje çi ayetê 8 dibêje şahîk pir mezin di bajar da hebî. Şahîk pir mezin. Hallelujah. Hallelujah. Dibêje joy to the Lord, the Lord has come. Joy to the world, the, the Lord has come. Yani şahî be ji alemê re Xudan hat. Heva mizgînî, mizgînî xeberê xweş e, ne xeberê îktîabê, xeberê nexweş e, xeberê xweş e. Wextê ku em Yesû dibîsin şahî tê. Wextê ku em Yesû dibîsin şîfa tê. Wextê em ku Yesû dibîsin emel tê, hêvî tê, hedef tê. Hallelujah. Niha lê hûn bîrê xwe biderê Sim'an bi kê re bî? Însanekî hebî vira bi îngilîzî dimin sorcerer. Sorcerer yanî menesê xwe çi ye? Menesê xwe însanê ku di hîcab sihrê de dişexile. Tamam. Niha niha dibêje piştî wextek derbas bî Sim'an heva yî ku emalê yanî şirî dikir hîcab der sihir der dikir û xelkê Semiriye de aqilê wan giştik şiştibî. Wow! Tema timî quwetê esa heqîqî heye quwetê Xwedê ye lê quwetê muzeyef jî heye hew quwetê îblîs e. İblîs timî tezyîf dike. Şeytan timî quwetê Xwedê tezyîf dike. Heta ku heger min hîn bîrê xwe çawa di ehdê di peymanê berê de wextê ku Mûsa Xwedêkî vê re mucîze bikire wê çaxê de jî Misrîn hebîn ji Firewn hatin û çi dikirin? Wan jî sihir derdikirin. Ne waye? Lê quwetê wan muzeyef bî. Neyse û vê Sem'anê wey di Semiriye de xwe dibî yanê mexrûr bî wek dibêjin û di fikra wî de hewş însanek pir mezin bî. Û xelkê di Samiriye de di wê bajarî de yanê li wî miqate dibîn yanê întîbah dikirin xelkê Ezîm xelkê mezin û xelkê normal jî xelkê normal. Û hinka got çi? Ku heva quwetê Xwedêyê mezin li cem wî heye. Û piştî wî hatin ji ber ku Wî însan û mirov îndîhaş kir. Di wextek pir mezin bi emalê sihir de. Tamam. Piştî wê lê înan kirin Fîlîpî di wir de mizgînî digot, mizgîniyê padşahiyê Xwedê. Û elan dikir ser mizgîniyê Xwedê. Û navê kê elan dikir? Navê Îsa Mesîh, Yesû el-Mesîh. Û çi dikir? Û mirov emade dikir, yanê di avê de dişişt. Him jinik, him pîrek û him jî mêr. Û Lê vê semana paş Fîlîpî dihat. Fîlîpî kira diçû ev jî diçû. Û. Wextê ku vê mucîzana didîn, mucîzan û elemetên mezin, wow, îndîhaş dibî. Niha dibêje piştî wê wextê şagirt hatin Urşelîmê, Qudsê, Û dibêje çi? Divê Samiriye da Samiriye şûrê Xwedê qebûl kiribî. Samiriye şûrê Xwedê qebûl kiribî. Piştî wê Petrus û Yohanna şandin Samiriye. Wextê ku gihîştin Samiriye nimê kirin, ji bawermendê nû re nimê kirin. Ji ber ku hewna jî Rihê Pîroz qebîl bikin. Haleluya. Rihê Xwedê qebîl bikin, Rihê Pîroz îstixbal bikin. Xêr e ji ber ku Rihê Pîroz nehatibî ser wan a. Haleluya. Lê tenê di navê Mesîh de, Xuda Îsa Yesû Mesîh de emad dibîn, emad bîbîn. Lê piştî wê Petros û Yohanna destê xwe dînan ser bawermendê nû û hewna jî bi rihê pîroz dijibîn. Amîn. Niha gilê Yesû got erd û ezman ê herê lê şûrê min narê. Tê bîra we Yesû wextê li ser erdê bî di wê pîrekê Samiriyê wextê ku dî wê av kir wê gunehkar ew jî vegeriyay çû gundê xwe û gund gişt ra got xeberê xweş got ku werin werin bibîsin vayî her tiştî ser heyatê min zanê. Piştî Yesû ser silîbê mir û rabî û çû ezmana û Ruhê Qudûs hat ser şagirtan şagirtê Şagirt jî nefs bi wê Ruhê Qudus, wê Yesû pê weaz dikir û xeberê mizgînê xweş digot, niha şagirt jî karê ku Yesû dikirin wan jî dikir. Haleluya! Haleluya! Yesû hîn li şagirtin nû jî digerê, bawermend re digerê wekî herin û bajarê xwe wek dibêjin bihezînin bi mizgînê xweş. Ne bi quwet û ne bi qudret lê bi ruhê xwe, bi ruhê Qudûs. Haleluya. Taban wextî ku em ji nedibin bîrik di me de heye. Wê wê bîra Bîrê avê ji avê cîhanê tije dibe û ser dikeve, ser dikeve. Haleluya. Haleluya. Ez kanim roj bi roj masîkê vadim. Lê Yesû got itbeûnî we ec'elukum seyadî nas. Yanî paş min werin û ez ê û ebêlim win ne masiya bigirin lê win însana bigirin. Çawa em wan dixeyrînin? Çawa dixeyrînin? Digewrin bi rihê pîroz. Wextê însan Yesû nas dikin qîmetê wan zêde dibe. Wextê Ruhul Qudus dibin wê wê cewhera wê kenzê di hundirê wan de derdikeve. Ji bo wila zêr û zîv ez naxwazim wedim lê ez dixwazim navê Yesû wedim û Rihê Pîroz, Rihê Pîroz, Rihê Qudus hevalê min î nî hemîm, dostê min e. Haleluya. Haleluya. Niha em herin Yuhenna îshahê heft Ayetê 37 û 39. Dibêje di rûyê dawiyê de rojê eydê mezin hat. Rûyê mezin rojê eyd bî. Yesû sekinî û got bi dengekî bilind. Heger win tîne! Werin ba min û vexin. Î ku bi min bawerî dike. Wek ku Kîtabul Muqeddes dibêje. Ji zikê wî, ji hundirê wî çemê, nehrê, avê, cîyanê ê were. Haleluya. Sahê 20 39 da firda dibêjê çi? Dibêjê lê ser Ruhul Qudus xeber dida. Wayî ku pê bawermend bikin ê bistînin. Lê Ruhul Qudus, Ruhê Pîroz, hîn nehatibî dandin. Ji ber ku Yesû hîn neçûbî ezmanan, yanî hîn hîn temcîd nedibî nebûbî. Hîn ser silîbê nemir û ranabûbû. Haleluya Yesû tê bîrê we wextê ku hûn hûn çima xema dixin hûn dibêjin bila em vê qedehna, vê gilasna, vê tencerê, vê tiştî ji derve ve pak bikin. Lê hûn hundirê xwe pak nakin. Guna tiştî ku hûn dixwin we pîs dike, lê tiştî ku ji dilê we tê. Ji ber ku ji dil tama heqid, kirh û vê tişt natê. Yesû ser selîbê mir ji ber ku em jî îna ne, em jî qetremîzê Xwedê ne, em jî me pak bike bi xwînê wî ebedî. Di Eşeya de dibêje xwînê te pir û pir dibêje pardon tu bi gunehê xwe Pintî bî, gemarî bî, sûr bî. Lê dibêje niha gunehên te pak bîn, gewr bîn, spî bîn wek berfê. Haleluya. Ew jî bi xwînê Mesîh. Di peymanê berê de wextê ku kahîn xizmetkarê Xwedê qurban jejî dikirin, Ji ber miletê Îsraîlê çi dibir? Ha? Ji ber ku gunehên wan werin veşardin salekê ne waye piştî wê xwîn dibir, pelik ji darê dibirin û tenê kahîn diçû Qudsül Eqdes, diçû pîrozbînê pîrozbûna. Ciyê ciyê kes nikanibê biçiya. Haleluya. Lê Yesû bi xwînê xwe ebedî gunehên min û te ne paqij şişt, ne bes girt, sergirt lê paqij şişt. Dibêje niha em nehnu ebrar Allah fîl Mesîh yanê em başmînê Xwedê di Mesîh de ne. Haleluya. Haleluya. Ez zanim vê dersa dersê Ruhul Qudus yanê ma em nikarin di di 20 deqa de xelas bikin lê em ez naxwazim vayê pir dirêj bikim. Niha îmadbînê şiştinê Ruhul Qudus Ruhê Pîroz Hew çem dêlê çemê ciyanê ji zikê te ji zikê te de were derke yanê derkeve derkeve ne weye ji bo wilo Haleluya lê tikê xwe dil nizmî ke. Tikê xwe tewadu bike, tikê xwe daxe bêjê Ruhul Qudus Haleluya. Yek car tu rehet biyê têkev here xurfê xwe, xwe dirêj bike, xwe tiştik bike. Bêje Ruhê Pîroz min tije bike, destê xwe dîn ser zikê xwe û nimê bike, di rih de bi elsûnê nimê bike û bêje min tije bike. Û ew ê şahiyê te de, hikmetê te de, ji bo malê te, ji bo şixulê te, ji bo sihetê te, ji bo nîvanê te, ji bo her tiştî. Haleluya. Niha niqtê didiyê di dersê me de çavê we li ser î mezin bê. Niha wey mezin di me de dieyşe. Î mezin. Te bîre were Resul Polis got çi? وعظيم هو المسيح الساكن في من من الشرير الساكن في العالم. Yani Mesîh ku di weyî di min de dieyşê dijî ji dijman weyî di alemê de mezintir e. Haleluya. Çavê te li ser weyî mezin di hundirê te de be. Yesû di we de bi şekilkî mezin bisekine. Galatiya du deh dibêje çi? Dibêje ez bi Mesîh re hatim silibkirin. Û heyatê ku niha ez diîşim, ez bi îman diîşim. Ji kurê Xwedê re wey ji min hez kir û canê xwe ji min re kir qurban. Koronos mektûbê rek, Koronos el-ula, îshahê 6 û ayetê 10 û 9 de dibêje çi? Dibêje çawa? Ma tu nizanê bedenê te heykelê Ruhul Qudus e. Wayî di we de wî we ji Xwedê birî. Tê tu ne aîdê ji xwe re, tu ne ê te ye, tu ne ê xwe ye. Ez Felek Gloria ez ne ê xwe me. Ez ê Yesû me. Ez ê Ruhul Qudus me. Ata heyatê min ne ê min e. Wextê ku Mûsa agirê bi agirê bi Yahwê re bi Xwedê re wextê wî dît deng hat ku çi ku sendelê xwe ji lingê xwe derxe. Û Mûsa sendelê xwe ixla nalek sendelê xwe dax hişt. Yanî orta ne rêkê min e lê rêkê te ye. Ne orta meşîetê min e meşîetê te ye Xwedê. A lê ez nahesim ez pê nehesîm ez werim kilîsê ma ez rehet im. Ew direng ya û saet jî xeyrandin nizam çi nizam çi. Na. Dawid got ez şa bûm wextê ku min re gotin em biçin em herin malê Xwedê. Ku ez qapici bim Ez ber derî bim di malê Xwedê de baştir e ku ez hezar derî din de bim. Haleluya. Mezmûrek heye dibêje çi? Fî hudûri Reb mil el fereh. Di hebînê Xwedê de şahî tijî ye. Şahî. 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 Haleluya. Xwedê şahiyê we teze dike. Haleluya. Em şahiyê Xwedê elan dikin ser we vê heftê. Haleluya. A hinek hene dibêjin a ma dersê xwe de yek cara dengê xwe nake çima? Ez dengê xwe nakim ji ber ku ez izinê firsetê didim Ruhul Qudus di dilê we de bişale. Tiştina bi we dê hediyana atiyana bi we dê. Haleluya. Niha em hev re herin koron Koronos mektûbê didiye Koronos Saniye Sahê şeşê û eyetê dew şeş. Niha dibêjî çi? Ma îtîfaqiyê heykelê Xwedê bi esnama re çi heye? Em heykelê Xwedê zindî zindî ne. Yanî Xwedê me jiyanê ye. Ayiş, hey. Haleluya. Niha ruhê wî di Xwedê ji Xwedê hat yani Xwedê da me û em ne ê xwe ne. Pardon min hewa ê din xwar. Haleluya. Paşê dibêje çi? Ma Xwedê got ez di wan de diîşim, ez di wan de dijîm. Û ez bi wan re dimeşim. Haleluya, haleluya. Û ez ê bibim Xuda, Xudayê wan û hewna jî ê bibin miletê min. Haleluya. Xwedê him di me de diêşê û him bi me re dimeşê. Haleluya. Wow. Ew Xwedayê me ye. Yanê dibêjî ez ê we me, hûn jî ê min in. Niha wextê tu zarokê xwe dest xwe dikî tu dibê tu ê min e ez kî te bixwim tu zarokê min e ne? Ya ma tu naxwe tu vê şa dibê. Xwedê jî dibêje hûn ê min in. Ez jî ê we me. Haleluya. Yuhena dew 4 û ayetê 26 dibêje El Muezî ya El Muezî bi îngilîzî dibêje comforter, the comforter yani îme vedihesînê. Haleluya îme vedihesînê. Ruhê Qudus, Ruhul Qudus. Wayîk û bav, bavû êkî bi navê min bişînê. Hewê ber we bielmînê, her tiştî ber we bielmînê û ê vê tiştina giştikî hûnê bîrê we. Ez çi wera bêjim ê hûnê bîrê we. Haleluya, haleluya, haleluya. Niha di fikrê we de min çi û min got aha vê ayetê ez hefiz bikim, vê ayetê hefiz bikim. Na. Lê wextê ku min xwend paşê belkî min yazî kir lê Ruhul Qudus ser defterê dilê min yazî kir. Piştî wê wextê ku ez bi însanan re me em ser mewduekî den dikin paşê wê ayetê tînê fikrê min. Haleluya. Dawûd got, Şûrê te, kelamê te şîrîn e, wek hungiv e ji canê min re. Êremya got, Min min şûrê te, min kelamê te dî, peyvê te û min xwar û di devê min de şîrîn bî. Haleluya. Niha Yuhena dew şeş eyetê 13 heya dew pênca dibêje çi? Di tercemê tefsîriyê de dibê lê hew rihê heqê, rihê rastiyê. Ê were û ê ji we re bibe rêber, ê we qiyade bike di her heqî heqî heqîqe di wow di her rastiyekê de û hew ê denkê li cem xwe de nake. Lê ê ji we re tiştê ku ji min dibîsê ê xeber bide û ê ji we re elan bike tiştî ku êkê çêbibe di musteqbel de û hewê min ê şerefê bi min dê û ê rûmetê bi min dê yanê mecid bi min dê. Xêr e ji ber ku ê ji min bibe û ê bi we dê û ê ji we re açiq bike yanê tewdîh bike. Tiştî ku bav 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 li cem wî heye ê min e. Û qesdê min hew bî wextê min gotî hew rih Rihê pîroz yan rih ê tiştî ku li ba min ê bibe û ê ji we re ê bi we dê û ê ji we re tewdîh bike. Amîn. Amîn. Yani heva di ayetê de û çar de dibêje çi ê rûmetê bi me dê. Manesê xwe çi ye? Manesê xwe wextê tişt dibêje a Yesû ne kurê Xwedê ye, Yesû nizam çi ye, heva maneta ne ruhê rastiyê ye. Ruhê pîroz ruhê rastiyê ye. Amîn. Haleluya. Taban pir ayetên hene hîn ez dixwazim were muşereke bikim lê ez dixwazim bi vê. Erê, ez bi vê di ayetna ez bêjim û ez temam bikim ji ber ku pir wextê wextê we nebim lê ez dimê dikim Xwedê wek dibêjin bi me re alî bike belkî em dersek reqem çar jî bikin rihê pîroz û dengê Xwedê heva tiştek pir muhim e. Haleluya haleluya şaramandara siyendara bimandê. Salonîkî mektûbê yek ayetê pênc pardon îshahê pênc ayetê dew şeş heya 22 dibêjin çi? Timî şa bibe, nimê bike vê ku tu biecizê û her tiştekî de spas siyê bike yanî şukir bike. Ji ber ku heva meşîetê Xwedê ye, dixwaziyê Xwedê ji me re ye di Yesû Mesîh de. Ji tiştî ku eleqê xwe bi te re heye, dibêje rihê pîroz mekuje, mexemdîn. Wek tu çû arê mesela te ar ha ew kirî paşê dikî arê bikujê mekuj. Arê yanê hêdî meke. Û dibêje pêxemberliqiyê hindik mebîn û her tiştekî tecrübe bike û başbînê bi başbînê tiştî baş bigire. Û tiştî ku ne baş jê dûr kev. Tiştî ku ne baş yanê xuyan e jê dûr kev. Meselen ez bi tenê meselen bi wextê ku ez kî Meselen kekekî ya kurikî îstîşare pê dimê heger el ofîsê min mekteb me ez zanim hinek din dişoxilin li wê derê û ez qapî vekirî dêlim ez qapî nagrim. Çima? Ji ber ku zuhûr zuhû zuhûr vê dibêjin yan tiştî ku xiyana pîs e ez ji wî dûr dikevim. Ji ber ku navê Mesîh bilind bibe. Neyse em xelas bikin. Di Koronos Ula dew 14 de dibêje çi? Dibêje di alemê de pir deng hene. Lê denkê ne dengek heye vê vê ehemiyete. Ya ku signification em yanî em dengê ku em lê dibîsin em em ha heva dengê Xwedê ye lê dengê Îblîs e lê dengê min e dengê enaniyetê ye dengê ev e tu zanî û em tim û tim ji dengê rih re vekirî bin û dengê rastiyê re guhê me vekirî bê emîn bavo ez dibêjim Tu xwişkê min û birê min pîroz bike û hewna herin mistewakî ecer, sewiyak ecer bi te re dengê te nas bikin û şahiyê te re zêde dibin. Wan pîroz bike, emad bike, bimeşîn û teze bike û vê hefta heftê başbînê te be. Bi navê Yesû em bang dikin. Amîn.